Kûçikê taybet. Kayo û diya xwe ji bo gogê bilîzin diçûn parkê. Ev çi ye dayê? Te berê jî bihîstibû ma nehat bîra te? Wê hat bîra min. Em ê kengê derbazê hember bin dibêje ne wisa? Ê bibexşînin. Ez di parka kûçikan digerim. Ez dizanim ew li ku ye. Bi rastî jî ma li ku ye? Park tam li wê quncikê ye. Hûn ê bibînin. Spas dikim. Kayu her ku biçûya parkê, li nexşeyê mêze dikir û biryardayîna ku wê bi kîja alî ve biçe gelek hez dikir. Ez dixwazim bi vê alî ve biçim. Baş e. Temam merak neke dev li te nakin. Ma du kûçikên te hene. Ez şivana kûçika me şîrînê min. Ev karê min e. Kayu lê fikiribû ku şivantiya kûçikan karekî gelek baş e. Ez van kûçikên şîrîn dibim bezê. Vaya ev der e. Lê ez ê herim wê derê. Dibe ku em paşê ev bibînin. Wê, e, e, e. De were. Aram min zarokno. Ma tiştek ku em alîkariyê bikin heye? Ne bawerim. Pir xweş bû ne wisa delalê min? Ji rê vekişin. Pir xweş e ne wisa? Navê wê Dîlin e. Dikare patiya xwe dirêj bike. Dixwazî biceribînî? Merhaba Dîlin. Navê min Kayo ye. Dixwazî gogê bavêje. Di qefaltin û anîna gogê de gelek baş e. Aferin Dîlin. Aferin piçûko. Bigirêze ne wisa. Em ê paşê hev bibînin. Ku tu bi viya ziwa bikî çêtir e şîrînê min. Tamam. Di demeke nêz de dêya Kayu rastî hevalekê xwe hat. Erê, divê tu Kayu bî. Min ji kûçikê te hez kir. Navê wê Maxwell e. Merhaba Maxwell. Dikarim pê re bilîzim? Dikarî jê hez bikî. Ku gogê bavêjim ew ê baş te bîne? Xemgîn im Kayu, ez nikarim destûrê bidim lîstika gogê. Maxwell kûçikeke pir taybet e. Karên ku divên bike hene. Kar ha? Erê, alîkariya min dike. Baş e lê çi dike? Binêr Kayu, ez kor im û Maxwell rê nîşanî min dide. Kor î? Hevala min Barbara nabîne. Wezîfeya Maxwell di şûna min de dibîne. Kayu gelek lê heyribû ku kûçik alîkariya mezinan dikin. Ma tu dixwazî bibînî ku çawa alîkariya min dike? Barbara nabîne ma te ji bîr kir? Yanî nabîne ku te serê xwe hejandiye? Naxwe ku tu dixwazî alîkariya Maxwellî bibînî divê tu ji min re bibêjî Kayu. Tamam, erê. Erê, ji kerema xwe re. Ev toqa Maxwellê ye. Ez hişk pê digirim û ew jî min dibe her ciyê. Kêfa Kayu gelek jê re hatibû ku Max Bell rê nîşanî Barbarayê dide û li dû diçû. Max Bell niha çi dike Kayu? Rûniştiye. Gava rûdine dixwaze bibêje ku meş nebe ewle ye Kayu. Hey, bisekinin. Hey, bisekinin werin. Werin hey. Hey ji kerema xwe bisekinin. Kayo lê fikirîbû ku Max Bell bi rastî jî kûçikeke harîka ye. Kayu dizanibû ku dengê tê dixwaze bibêje hûn dikarin derbasî hember bibin. Em derbas bin. Lê Max Bell jî dizanibû ku derbasbûna hember ne tiştekî tam bi ewle ye. Aferîn ji te re Max Bell. Aferin ji te re Max Bell. Tu karê xwe baş dikî.